امید وی بشدا بحثا برهمداریا شیخ موس آستان بکن. که شیخ موس لبر دست ما چم ترکیین تهنه کتا اود نواز سالان دا ساز کرنه ام پیشی ج رزمانا کرمانجی دست بکن. تا لیکولینه لسر رزمانا کردیم. به زاراوای کرمانجی کریه. گلو آرمان جاته بری هر تشتی. به لیکولینه چی بو؟ به برهمه چی بو؟ من است سپاس کم با وی فرصته. آرمان جامعه او بو کی بری خبات من سر زاراوای کردی یعنی او کی گوتنی پیشه و بیویج و چیرو کبم یعنی کاندی 40 سالی اثر خوبات ایشینم. ایدی حق او کدام مقود کی اجی دکانم دکان سابقم و حق مثلا بحبو که کردی رزمانا کردی دا حوجداری مدید که مقود اجی تشکیل زیاده بکم کی پرتوکا دست بده اون بمزکن جواب پرتوکی رزمانی دوباره نینه راستا جلی کولینه من نبی لی کولین دکر اما راستا جلی کولین لورا مقود یا گوتنه پیشیا و بیش گوتنه هری باش بود هری تکوزن علی رزمانی دا چیروک و مسلوک دیساور مزد که هنگی رزمانی دا علی رزمانی دا هنگ لوا تکوزیا و نداد بویا وای مقود اجی تشکی بنویسم و لیکولن که بکم بلا خواندوان daha زیادتر بگیرن مثلا وی رزمانیت وی خبات خدا تشتین ده حتی نکات پرتوکی رزمانی ده ناتنی چاپ کرنه مثل واسه کنه مثلا روشا ناوان کس مثل نخبتی بید کشاندنا لیکرا کشانه و کس سر نخبتی کی چند اوکیه تکوزاوی یعنی رکنی و دانی علی دنیه دیج یعنی دنگداریا و دنگگوارینا و تشنی یعنی خواندوان وقتا بخوینه بالاوان تشنی نو بکشینه bu yavım ki masidim got ajiya birisim. Burası nezikartiye ki başa terbeji vakti zanın rezman jiboy zamana ki re u reçkin bingehinin. Rastı. Vakti zagona ki bingehin ya vi zamanine. Rastı. Tijid beji zagona bingehin ya zamanı kurdi o ya zarabay kurmancı de zargotnen vada da ahaftına ve niya civaki ya ku xarab ne buyda da şartına o tecrübe ve feraseti ve işmenci ev kötü saz kiliye. Beli aynı var vakti yani çim mina ki mülüre dane jigotni peşiyanı be ve canı ye mesela elbistan acı ev ki mervi beri yani gengeşil sertündeyi yani tutu ev mina kana herkes böyle tamamdı beji yani bu havayı mukut bela u rebazji görüyorum dani. Beli Malata var. Erhabim. Spas. İşte veji de ferhenga gotnen peşyan saskiriye. Beli. Naha vek emzanın birası gotnen peşyan dikep ne şopiyan ne tevek eder. Civarka ki em bejin ne tevek eder ciheki xwedî taybet e. Beli. Jiber ku derbarê jiyana wê civakê da gelek tişta nava xwe de dihewînin. Em dixwazin hinekî ji te bibîsin. Gelo di ferhenga gotinên pêşiyan ya Şêx Mûs Aslan da kîjan taybetmendî derdikevin pêş? Spas dikim. Gotinê pêşiya rast jî çand û bir yani hem dîrokê hem çandê hem jiyana wî gelî nişan dide. Wexta tu gotin ki bigre ser mijarekê ew gotinê pêşiya fikr û ramana wî gelî bi me dinasî. Bo ya wey me veya
zede 20 sala ez berefkariya vekir. Yani hev ev tenin yani Portugal'da berefkarın ne? Mi yekoya ko jdevi pireka kala dibist daydi fahm dikin ku kija gotine peşe çuqa dcidayı. Adu diyam şrovayı Kurdi kır. Yani şura Türkiye Kurdine ne veya Kurdi u Kurdiye. Yani gotine ke peşarten visandiye Derya ve gotna peşarte xwastin çi be gotin te evji be Kurdi nivisan. Raste. Got yani Kurt ve gotna çi fahm dike. Beli. Xwediye ve gotna vakta ve gotna beji watawi çiye bu çid beji watawi da çi koy gereb Kurdi be. Henga vala gotin çima un Türkiye Kurdi nakın muguna. Bor em rüşta xu ispat dikin. Yani teginiye xu em dve zamanı xu şirove dikin. Em dikarin şirove xu bi zamanı xu rave bikin. Eri. Bu ya vay ve baya evji gotin bevejanji hem gotini peşya hem ferhanga beveja Kurdi Kurdiye yani şirova vajim ca Kurdi Kurdi. Card bu mugot ya dema peşte ji mugot bu em jiyana gunditiye bu privana ji gundi dixabtin. Jiviya çi fahm dikin bu aji jwayekim aji jwa gundiye yekim mi vek wa yani bçave wa bramane wa şirovakir. Bu yavay yani esbiya green bilim. Her çıkas gotinin berebin yem peşyan bin lejiyo varaki veki gundevar da hatibin saskirin gotin ji le birasti ji boy dema meji gelek derbazların o ji ber ko felsefeki çandeki dirokeki hişmendiyeki dine bakmalı. Rastı. Mamustacan pişti veji te Türkiye'din disa ferhenga buwejan. Beli. Weşan diye. Ko em zanım buweş ji di zaman u çand weja neteweki da ciheki girin digire. Ferhenga buwejan ya ku Şeyh Mus aslan amadekiri. Çi taybetmen yerine bakarak söylene beli. Rastı. Spas dikem. Ferhenga buweja vaktam ferhenga gotini peşya amadekir. Gotinin büyüce jim mezekir bala kandiwa gringin yani bu vatene u zaman emeda her perten ahaftine be karanine büyüce. Evji mugot deheng Türkiye çapuyu da gotine be peşya u büyüce tebliğ edibin. Mi bu acayip bakatinim. Zaten şurava da peşya da gotini peşya çine büyüş çine geleki sersekinim de şurava kirin. Bu acayip bir gerinim. Türkiye acayip cudakır. Yani hina jel servanat xabitim. Az bim çapak da ezbektin daha tekuz daha serras bikin. Jivir gotini peşya 3200 gotine peşam berefkir. Yani Gelenperi iki can heriman bu. Gelenperi ve ye dora Diyarbakır'a. Lebele emel Cezireci, Liceci, Herzaki, Milvereci mamostatikir günde vamam jüvereci mi berefkirin. O çe Türkiye çapı ve vakti. Ve 2005 adam çapkir. Hatta vakti çe Türkiye çapı o çap ne bu yani ser medya civaki. Beref dikir o gış anin beref. Jwa kija ya khulasa va çiye kija rastı ve o cidava. Kedeke mezine rastici her çıkas te berhef kiribin te sas kiribin te dabin çap kirici keda bisadan be hazaran kesan te daha yakın bejin keda vanji hebe mala vanji hazar caran adam ma mustacan pişti veji te Türkiye'ke binave çiroku meselokin hayvanan angu fabl yani biz zamanı anji biz zamanı ajalan anji mijarın liser ajalan esas kiriye gel hute FB bir çavardı yani emzanın tekiliye ke gelek kurt navbera civaka kurt o embejin cihaneverin din
candarên din yê li ser cîhanê yê dixwazayê de hene. Vê bandoreke çawa li te kir ku tu pirtûkeke wiha jî saz bikî. Mamoste zatî zarotiya me mezinayê me heta em bi va çîrokana bi va fablana mezin bû. Vat tim de bîra me daha bû û zatî serê gavê jî em kartînin yani. Ve wexta daxaftina xuda ewkê xuda bikartînin. Min xwest ez viya wek birêk û pêk û Kurt balkêşa vê pirtûka mi wek çîrok nenivîsî wek Kurt te çîrok nivîsî. Belê bi rastî bi dehan meselûk hene têda. Bi hezar sedan falan. Ez çima mi wer nivîsî zarokê me ên Ukraynê vê nivîşa zêde paxşên dirêj naxwînin. Min got birakin bi bila hem bixwînin hem jî zû ji ber bikin. Bila eciz nebin, xwendina wê eciz nebin. Navarokayê lêbelê min xirab nekin yani dişa Navarokayê da ama gotinên pirê ewk ne dûr û dirêj ne. Vana belê jî jê heng çap bûbûn. Ama wek çîrok wer nav çîroka da çap bû. Mi got va mijara fabla mi got vana mi got bila ser ajalan yani fabla gil cem hevbin bu perwerdê bu zaroka pirtûk va a desta bê bê xwendinê û belav bê. Loma mi va amade kir di nav ewka da di nav çîroka da jî tên gotinê ama ew pir bal nakişînin. Mi got bo zara yani bu sırf zar rojê Sûdê bigirê veya bo ya veya amade kir. Belê. Mamoste li vê derê te gelek ajal dana axıftandın. Belê. Te tekiyat navbera mirov û ajalan da bi diyalogan bi bûyeran de dîsa bi xwendevanan re parvekiriye. Em bêjin yanî tekiyeke gelek ku di navbera ajal û mirovan de derbas dibe di vê pirtûkê de. Belê. Gelo em dikarin yekê wisa Kurt bixwînin. Bila bê. Keremke. Divê rojekê li ewk li beriyê çûk dûmeqes û leylek dibin hevalê ev. Wexta ewk tê zivistan derbas dibe êdî wexta koça tê leylek ewkê dişîne dûmeqesê dişîne zozana duya her mezeke hela ewk giya mezin bûne nebûne yani buhar hatî natî. Dibe dûmeqes derit tê dibe erê wala giya mezin bûne digê çoka min. Çoka min derbas dike. Leylek duye eger were em ê herin. Wexta hatiye em ê herin zozana. Bi hev re tên zozana meze dikin ki erdê req û rût. Ji ewkê re dibêje ji dûmeqesê re dibêje kate got giya digê çoka min ê dibe way digê çoka min çoka dûmeqesê dike. Gelek sabî gelek spas mamoste. Sağ ol Erem. Mamoste Şeyx Mus ji bilî van pirtûkan te pirtûkeke pêkenok û meselokên gel jî dest saz kiriye. Belê. Wek em dizanin nava hemû gelan da em bêjin li ser hemû mijaran gelek tişt hatine gotin. Em bêjin li ser şînê, li ser şahiyê, li ser gelek tiştên din. Niha gelek neteweyek taybetî jî gelê Kurd bêken nabe. Yani gelekî wisa em bêjin bikene, bişahiye, bextewariyên xwe, şahiyên xwe biriya gelek meselokan tîne ziman. Ya ji van jî pêkenok e. Te jî li vê derê gelek pêkenok saz kirine û kirine pirtûk. Gelo dema em bêjin pêkenok. Pêkenok di jiyana civaka Kurdan da ciyekî çawa digire dîsa perwerdehiyeke çawa nava xwe de dihewîne. Spas dikim pêkenok wek te jî got rasta jî cikî pir û pir girîv di jiyana me da
digre hala zuma zar gotuna me da bu em pernivîsê ne em ji axaftinê hez dikin û axaftinê yani behevra bi axaftinê em hestê xun pêwendiyê xwe nîşan didin van jî dibe bi pêkenoka xweş dibe yani wexta du meriv qala mijarkê dikin îlla nav da tiştî awa nav kevanê da pêkenokê an mijarekî دوی دا جی دیدیه که tam di ciyê xwe de rûne ew mijara fehm bû daha xweş fehm bû daha têkev ser hişê însana bo wî awayî min jî pêkenokên ew ê hatin tên gotin êgel me berevkirin û ew kurtasiya wa berevkir çünkü wexta axaftinê de jî civatê Kurdî da wexta axaftinê dike mijarek wî heye ama wê pêkenokê wek derî mijarê wê mijarê daha xweş bide fehmkirinê nav kevanê da dibîjî bo wî awayî min jî ew zêde dirêj bi axaftina yani mijarê ew jê biqete dûr bikeve bo jê dûr nekeve me ew kurt anîn yani zatî axaftinê de jî kurt e min jî daha kurt kir ki min got bila ew nêgotinê va pêkenokana mijar nîşanda mesela pêkenokê ser mella li ser şêxa li ser axa li ser yani çi meselê jina ya jî em bijî cîrantiyê mervatiyê yani hevkî ew dabeş kirin ku daha xweş fehm bû yani yekî lêkolînê bike wexta lê bigere daha biraz bişa cîkî de bîne a dudiyê nivîsa wê de jî min got me ew wek got yani wekî axaftina du kesal pêş ev sekirîne û jevra dibêjin bi zimanê dîsa gelerî bi zanê folklorîk min nivîsî yani gel çawa diaxife bi wer nivîsî dîsa têgê nav da hene rast jî ciya da em fehm neke ama piraniya wî gotinê hêsa gotinê gel pê diaxife netewîne kurmancîne û ew ka xwe kurmancîne yani ne vergera kurmancî yani gel wî çawa bikartîne min jî wer bikaranî Xwaziyam yekê bixwînin ji vê derê bila ser çava dibe bav ji ber baranê hat malê erê av ji kincên wî de dihat xwarê du lawên wî yên xort li ber argun li ber ergun rûnişt bûn erê ê biçûk got ha bavo wî kûçik haşa huzurê bedê ê mezin got na law bavo qandî kerkiye çer dibe kûçik bê goman vê derê ne diwa teya heqaretkirinê ji ber ku wê demê yani di jiyaneke xwezeyî de ya gundewar de ajal û mirov wekî dost û heval û hodîr nava hevde mezin dibûn lê tabî dişibîne hev dû yani ya watek bê marifetiyê nîşan dide o qas yani êdî marifet radibî lêbelê wek tu dibêjî mesela di Kurdî de em ker û kûçik we nabêjin yani rahat bikartînin û kesî ji vêya tu etibîkê tu evkê nagirênin yani cana yekê wisa pir dixebite pir zîr jîrek dibe yer dibe qasî hespekê bikêrîmetê berrast yani ev yani hakaretek tune bera ajal û mirovan ya xwezeyî de jî dide yani ertu ew em yani civata me viya wek hakaret wekî tu kêmasî bikar nayîne wexta yek şiban mesela karkî giran dike ve qandî kerkî yani mezin bûye zarokiya dibêjî ya jî barê kerkî nakşîne yani ev ya gayet evke ji hêsayê bikartînin kesî ji vêya dilxwara tişkî nagire berê mamoste can bi rastî me dixwaz gelek berfirehtir li ser van mijaran sohbeta xwe kûr bikin pêş bêxin lê dema me jî hinekî snûrdar e em dibêjin ji bo beşdarbûna te ya bername ama bîra wêjeyê malata hezar caran ava
کدا تصابه کدا به صدام هزاران کسانی با پرتوکان دهیه ام وانجی برزداری به بیرتین مالا وانجی هزار جران آبا و ام دکار و خبات تیج نهو پی وجی سرکتن و سرتازیت خواهد. اره بن خودش و راضی بن پرساق بن بود بو جیوا در فتح دامه از گله کیف خوش بی چیش دست مبیم بی بلش بوی کتجی او در فت دامه مسخبت که وسا بتره کر امجی سپاسیا و پیشکشی ساق بن داره تاوا گله سپاس بله بینرین هجا و جهازن دلال ام جاره کدن هاتم داویا برنامه خویا بیرا ویجه میوان می ایرو لیکولینر نویسکار و برهفکار شیخ موس اصلان بود من لگل شیخ موس اصلان خبردا بیرا جاناویا کردی و کردوار و بیرا برهمداریاوی به تایبتی جی مخبردا بیرا زارگوتنا کردی آنگو گوتن پیشیان بویش متلوک و پیکنوکن کردی براستی مجاره کردن دید که زارگوتنا کردی آنگو ویجا کردی یا گلری ناوا خدا دیروک و چیروکه که جواکه حوینن بروی چنده ام دبیجن تجار بیوی دیروکه و بیوی چیروکه نمینن و وکه که هم هر جار دبیجن بی بیر نمینن بی ویجه نمینن بی بیرا ویجه نمینن